PKK li dijî destkeftiyên başûr amadekariya derbeyê dike. Xwe amade dike ku êrişî hêzên pêşmerge bike. Êrişên PKK'yên li ser destkeftiyên Kurdan ên li Herêma Kurdistanê dewam dikin. Medyaya PKK ku di van demên dawî da nûçeyên dezenformatîk li ser xeta Metîna û Amêdiyê çê dike. Binasaziya derûniya êrişa li dijî hêzên pêşmerge amade dike. Hat zanîn ku di demekê da ku hecda şeعبî gefên xwe yên li ser Kurdistanê bi taybetî bîra gaza Kormor zêde dike. PKK jî xwe amade dike êrişê hêzên pêşmerge bike. Di demekê de ku pirsgirêkên di navbera Hewlêr û Bexdayê da ên gotûbêjkirin û çareserî tên dîtin, PKK xwe amade dike gavên ku hem destê rejima Şîeya Iraqê û hem jî destê dewleta Îranê bihêz bike babêje. PKK ku li gel dewletên Iraq û Îranê li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê cî girtiye. Bi taybetî di çar xalan de xwe amade dike ku êrişê hêzên pêşmerge bike û bi qasî derewan dike ku raya giştî hêz bike û êrişên xwe rewa bike. Ji bo vê yekê bi taybetî vê dawiyê nûçeyên derew di medyaya xwe da parve dike. Hata zanîn ku ji bo avakirina bingehê biryara baregeha PKK ya êrişa li ser hêzên pêşmerge PKK hemû medyaya xwe erktar kiriye ku bi rêya nûçeyên derew li dijî PDK û hêzên pêşmerge zemîna êrişê amade bikin. Bi taybetî rêxistina NLP ya PKK li Silêmanî û Mexmûr û Qamişloyê ji bo vê mijarê hatine wezîfedarkirin. Rêxistina îstixbaratê ya PKK ku bi navê navenda lêkolîna polîtîk tên naskirin, rêxistinekê ku rasterast dibin serokatiya hevserokê kecekê Cemîl Bayix da dixebite. Di vê rêxistinê de malperek bi navê lêkolîn jî heye. Ev malper saziyekê ku nûçeyên sexte ji bo medyaya PKK çê dike. Her wiha di wan demên dawî de bi navê Rojava Mexmûr, Rojava Başûr, Rojava Rojava û her wiha hesabên medyaya civakî vekirîne û ji vir nûçeyên derew belav dikin. Keser Buldan û hin kesên din ku di medyaya PKK da jî dixebitin bi NLP re jî kar dikin. Ev avahiya ku ji aliyê NLP ve hatiye organize kirin, di van demên dawî da video û wêneyên sexte parve dike ku nîşan dide hêzên pêşmerge û leşkerên Tirk bi hev re li xetên balin da Metîna, Reşawa her wiha tev digerin. Bi vî rengî bi afirandina têgihiştina ku leşkerên Tirk û pêşmerge bi hevdûrene zemînê amade dikin ku di demên pêş de bêbêjin ku me digot qey ew leşkerên Tirkin lewma me gule li wan reşandin ji bergên artêşa Tirk li xwe kiribûn. Her wiha van saziyan herî dawî nûçeyên ku têda tê îddiakirin PKK dixwaze pêşmergeya bikuşe û bi vê awa pêşî li hilbijartinan bigire parvekirine. Ev pêngava PKK ye ji bo şehîdkirina pêşmerge û propagandaya PKK ew şandine mirinê. Yek ji damezrênên PKK û hevserokê kecekê Cemîl Bayix di gotara xwe ya 15 Nîsanê ya li Anefeyê da îşareta vê pêvajoyê da. Vê demê darka mazî diyar kiribû ku gotara Bayix ji bo xebatkarên wî manîfesto telîmatekê û hişyarî da raya giştî. Bayix di gotara xwe da wiha got PKK cilûbergên pêşmergeyan li leşkerên Tirk dike û dema pêwîst bike pêşmerge jî kincên artêşa dagirker li xwe dikin. Yani PKK bi awayekî rasterast yan nerasterast beşdarî vî şerî bû û di rastiyê de ferman da karmend û navbendên xwe yên propagandayê ku digihiştineke wiha çê bike. Êrişên PKK yên li dijî hêzên pêşmerge bi rastî nenûne. Li sala 2019 ve PKK şerrekî dijwarê derûnî medyayî û şerrê çekdarî yê bi tundî li dijî hêzên pêşmerge dimeşîne. PKK ji sala 2019 heta niha 13 pêşmerge şehîd kirine. Yek ji wan Xazî Salih Elî Xan, müdîrê asayişa Serê Zêrê bû ku li ber çavê zarokên xwe hat terorkirin. Ji ber nerhetiya gel PKK piraniya êrişên xwe bi awayekî veşart pêkanî. Lê li ser gelek mişarên wekî danîna mayînan li herêmê qet nerawîstiyaye. Niha PKK di mijarên li hevkirina Hewlêr û Bexdayê lêgerîna hevpariyê li eniya Kurd di derbarê hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê û her wiha ditirse. Ji bo vê jî bi rastî peyamekê dide eniya diş Hewlêrî û dibêje tawîzê nedin. Em ê êrişê wan bikin û paş ve bixin. Di eslê xwe da PKK di êrişên xwe zêde bike. Da ku dijminên Hewlêrê teşvîq bike. Destê wan xurt bike û Hewlêrê neçar bike ku teslîmî Bexday û hecda şeعبî bibe.
ده چاورکرین کو پکک لخت شلادز آمدی و گاره او لحرم خاکور کو برادوست جی ایریش هزم پشمرگه بکه ایریشا پکک یا لدجی دستکفتین شورش باشور کردستان نشان داده کو پکک وکی پکاته که دجبر کردان لگوری برجواندین داگرکران دف دیگره دوی او راستیا پکک چاپمنیا دش کرد درکه و هولیو همون رایا گشتی لهمبر ایریشین پکک ین لسر شورش باشور هستیار به